Ji Dengê Amerîka li Washingtona paytext silav û rêzên min Salih Demîcer bi we bînerin hêja. Em di vê xeleka nû ya bernameya Heftreng de hejmareke din a mijarên hunerî û çandî digihînin ber destê we. Bi hêvî me ku bi dilê we bin. Em ji Amedê û raporteka peyamnêra me Xecîcan Farqîn dest pê bikin. Stranbêja navdar Xecê di serdana xwe ya Amedê de ji Dengê Amerîkayê re got ku stranên ku bandor li dilê wê kirine heman bandorê li ser guhdarên wê jî dikin. Ew bawer dike ku medya civakî bandoreke mezin ji bo başkirina hunermendan çêdike û danûstandineke rasterast bi guhdara re ava dike. Heyranê te me ya. Gelek sağ ol. Spas me jî heyranê te. Welle usta dengê te. Dema çûyî me berdayî ax tavê me Dema ketî wê zindanê ax çavê me. Berî her tiştî ez gorî şirova xwe yanî straneke ez bikaribim şirove bikim û ez Hestê wê stranê min bigire û ez bikaribim wê hestî bigihînim guhdarên xwe bi vî rengî yanî mesela tarza min wek ez bêjim gelerî anonîm e yanî stranên ku ez hilbijêrim jî di vê çerçeveyê de ye yanî mesela ne raq e ne pop e yanî ew hîtabê min nakin ew stran. Kevneşopiya gel yanî Di nav gel de bê hezkirin. Ez wan stranan hildibijêrim. Yanî ne ku tenê ji bo hezkirin lê te dît yê stranan ez dihilbijêrim di nav gel de cihê xwe digire yanî. Gelek spas. Mesela ez stranekê dema dixwînim, ew stran heger negihê dilê min, ez bawer im nagihê dilê gel jî, nagihê dilê guhdaran jî. Ez dibim her kes stranên ku ez dixwînim yan jî awazên ez dixwînim xwe tê de dibînin. Yani gelek Verger jî ji min re wisa tên, dibên mesela êşek be yan jî xemgîniyek be, evînek be, yanê bi dengê min xwe dibînin te de. Zanarê hevalê Andok, neviyê Şêx Seîd bazê zinaran, haho deng ji we nayê, Dera bin heval neyar pê we ye. Keyfa min ji te re tê, difirim gava tu tê, roja ku te nebînim bê çi bi halê min tê. Keyfa min ji te re tê, Difirim gava tu tê roja ku te nebînim bê çi bi halê min tê go mirinek min hebe wê ji hezkirina te be cineta go bê te be min navê wê cinetê go mirinek min hebe wê ji hezkirina te be Cineta go bê te be min navê wê cinetê keyfa min ji te re tê. Medya civakî nebûya wek berê mesela dema Navenda Çanda Mezopotamya de aliyê ez bajarê ez lê dijîm yan jî em biçûna mesela ez hatime Amedê hatin çûnê Bi vî rengî belkî em bihatine naskirin lê ne wek niha li medya civakî de niha mesela li her derê cîhanê ez bêjim kesek du kes jî be dikare bi riya medya civakî me nas bike û me guhdar bike. Yanî ev bi rastî jî ji bo me hunermendan yanî firseteke gelekî baş e. Daxwaza min yanî ji gelê me ew e ku qedir û qîmetê bidin hunermendên xwe. Mesela em dinêrin li medya civakî de, li televîzyonan de hunermendeke xerîb yan jî ê li Tirkiyê dijîn. Yan jî stranbêjekî dema tên salona tije dikin. Yanî ciwanên me ewqas qedir û qîmet didin wa lê gotinek jî heye dibên giyayê hewşe tehl e. Em bin bila piçek hunermendên me jî ji bo gelê me şirîn bibin. Ya rastî em ji bo wan yanî em ji bo zimanê xwe ji bo çanda xwe di vê rê de ne. Car caran alîkarî ji bo me jî hewce ye. Hêvîdar im piştgiriya me bikin, me tenê nehêlin. Mîna aviya ser pelanî wekî bayê Zagrosanî. Mîna aviya ser pelanî wekî bayê Zagrosanî. Ez girtiyê evîna te me. Ez hêsîrê evîna te me. Tu vê êşê qet nizanî. Tu vî derdî qet nizanî. Mam li hêviya te mam li benda te ta ku nebînim vî canî nadim mam li hêviya te mam li benda te ta ku nebînim vî canî nadim. Dilên li dû te hat wan çiyan, meşiyam li dol geliyan. Dilêm li dû te hat wan çiyan, meşiyam li dol geliyan. Mi bi hezaran heval dîtin, mi bi hezaran heval dîtin, yekî mizgîniyek nedan. Yekîtiya Giştiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê berî çend rojan şanonivîs Ehmed Îsmaîl li Almanyayê xelat kir ji bo kar û keda wî di salên dûr û dirêj di warê nivîsandinê de. Di ahenga rêzgirtina wî de hejmarek nivîskar û hezkerên Îsmaîl amade bûn û hunermend Gulistan Sobarî beşek ji şanoyekê pêşkêş kir. Ehmed Îsmaîl 17 berhemên çapkirî hene, du ji wan çîrok in û 15 şano ne. Îsmaîl bi zimanê erebî dinivîsîne û şanoyên wî li hinek welatên ereb hatine pêşkêşkirin. Ji bo bêhtir zanyarî li dor vê xelatkirinê û nivîsandina şanoyê û nêzîkbûna xelkê jê re niha rêzdar Ehmed Îsmaîl ji Almanyayê bi rêya Skype bi me re ye. Dem baş mamoste Ehmed, xelatkirinên wiha ji bo kesê xelatkirî çiqas girîng in li gor xwendina te? Dem baş, gelek spas ji we re. Bi rastî xelatkirin ji bo nivîskar ya hunermend gelek giring e, dihêle mero bi ne bes mesela qîmet mero dihise, dihise bi hebûna xwe, dihise ino ê civak ê dora wî na pê dihisin. Car carna nivîskar gazin dike di ino tiştê ez kar dikim ya xebata me windayî ya tê ji bîrkirin. Ev xelatkirin di jêr jî û ji ê dora wî na jî û ê bixwaze sibe berhem berhem wî na jî hebe ya kar dike dihêle berdewam bike û bi hebûna xwe jî pê dihise û bi qîmet jî pê dihise. Yani ne ji bo wî na tenê ji bo ê sibe xeyrî na jî kar bike. Gelekî giring e, gelek cihê razî yanî cihekî cihê xwe digirî cem mero jî cem civak. Wayê bi taybetî eger em bidin ber çavan ku li Rojhilata Navîn bi giştî û di nav Kurdan de jî xwendin ewqas yanî giringî jê re nîne di nav xelkê de, hinekî xemên din hene, tiştên rojane hene, herêmeke şer e ew e û bi taybetî jî em werin behsa şanoyê bikin mamoste te em bibêjin ji 17 berhemên xwe te 15 jî şano nivîsandine. Xelkê herêmê çiqas şanoyê dixwînê û çiqas girîng e ji wan re şano ku yanî çi hîşt ku tu bihê ku tu binivîsînî şanoyê ji wan re? Rastî yanî pirsa te di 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 yanî dihêlê di zêdî di bersivik bide. Bes ez ê bêjim ê hiştî ez herim şano çîroka wî na dirêj e ez biçûk bûm yanî civakeke li malê ê partî bû bavê min bû û partiya wî na bû dema Min karek kir hişt ê dora wîna ji jêr bêjin û layê te ekter e, zanin zam, lîstikvan e. Ma bala me piştî ez mezin bûm min guh da vê meselê. Lê ev ne ev wek ê hindirê merolê. Duvre hiştî ez bixwînim min me min dîtiyê dora şano gelek giring e dihêle mero wek çawa xwe bibîne. Mero yanî şano derfet dide ji mero, ji milet, ji xelk xwe bibîne. Yanî li xwe vegere. Wek mero wextê wek dibêje suretekî sêldî bisekine, zindiyê mero xwe dibîne, dîroka xwe dibîne, hestê xwe dibîne, roja xwe dibîne, pêşeroja xwe dibîne. Ev gelekî giring e û yanî û nemaze ji bo miletekî wek me. Yanî bi rastî jî ê me gelekî dora xwe û rola xwe dilîze. Lê ev milet naxwîne ne bes cem kurda xwendina şano ti ney yanî dikare bêje kêm gelekî Ji ber xwendina şano gelek zehmet e. Ji ber şano pêşkêşkirinê berî bibe nivîsandin. Lê bê bê nivîsandinê şano çênabe. Li Rojava yanê bijin welatên Ewropî şano di demekê de qonaxa xwe ya zêrîn de bû. Ew qonax li cem me pêş neket, negihîşte wan astan. Herhal te behsa xelkê kir. Lê tiştê balkêş ew e ku tu bi erebî şano nivîsandine. Ez dûrî siyasetê vê pirsê dikim ji aliyê dahênanê, ji aliyê îbdaê de çima tu ber bi erebî ve çûyî? Ji ber dema gelekî wek me hene kurd bi erebî nivîsand çi li cem me li Rojava be çi li cînê din perçê Kurdistanê din henin. Ê me ê yekemîn sedema yekemîn qedexe bû. Li çil qedexe bû li dibistana be, li kolanê be, li cihê çi cihê dewletê ê fermî. Qisûrê efû bikin. Lê ê min jî taybetmendîkî me heye vê meselê. Ji ber diya me bavê me zû çû rehmetê û ez zaro bûm û diya min jî bi erebî diştexilî. Bersi yanî derfet tune bû ez bi kurdî heta demekî dirêj temenê min bû 20 sal nûke ez bi kurdî axifîm. Baş e mamoste. Dema ez min nivîsand. Berê, fermo. Min nivîsand bi bi gelek caran min got ê Helebçe hiştî ez binivîsim. Û ev hest bû, min nivîsand, heta talî demekî baş çû, ez xwe hesiyam gerek bi kurdî binivîsim lê mixabin zemen çû yanî. Car di jî, car di jî nivîsa, nivîsandina bi erebî baştir e ku tu nenivîsînî û tu hestê xwe derbirîn, destê te sax bin. Mamoste tu niha li Elmanyayê yî û Elmanya jî welatekî vekirî ye. Êdî ew tirsa bi kîjan zimanî bixwînî û nexwînî tune ye. Yanî tu, tu hizir dikî tişt ne bi kurdî binivîsînî? Ana Xwedê yanî ez dixwînim. Ez ana ez kurdî dest mesela xwendinê ji xwe re dixwînim. Lê nivîsandin ez dibînim wê ser min gelek zehmet e. Yanî dema ez ez ê binivîsim ez ê divê ez wergirandinê nav xwe û û û pel yanî wê ser min zehmet e ew hestê hanê derkeve. Wilo jî berî niha min geleke zanin û gelek min nivîsandinê me neveroka wê ra kurdî yanî di ya ya çi destpêka wê ra pertûka ê yekemîn ya dema Şemdîno Distirê ya pertûkekî ser şanoa kurdî bû giş Bi hindirê ra ya ser Qadî Mihemed min danî, ser Berzanî min danî, ser Celadet Bedirxan min danî. Yanî hindirê ra lê nivîsandin wek kurdî bi rastî wê ser min gelek zehmet e piştî vî dem yanî emrekî mezin wê texmîna min wê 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 qels derkeve. Rast e, ez dixwazim bala bîneran bikişînim ku ne tu tenê wiha jî gelek kurd hene li em bibêjin Ku di jîngeheke kurdî de dinivîsînin, bi hestên kurdî dinivîsînin lê tenê ziman zimanekî biyanî ye. Çi erebî be, çi tirkî be, çi farisî be. Mamoste pirsa min e dawiyê li Elmanyayê. Çi hate guhertin dema tu hatî Almanyayê ji mayîna tê li welat? Di derbarê nivîsandinê de ez behs dikim. Rastî pirsa te gelekî ye. Yanî yanî ez nizam çi bêjim lê bi rastî tiştê guhertin mir çêbû wê ne baş be yanî. Ya ê me li Sûrî li Rojava wextê me dinivîsand ez yek behsa xwe dikim gelekî me ji bo dijî rejîmê bû ji bo doza kurdî bû me me hewl da me dixwest em tiştekî xwe kurdî derxînin û û dijî nîzam ji bo doza qediya kurdî bû û em em bi hêvîkî ji bo rojek ji roja şoreşek çêbe ji bo em ew xewna me pêk bî. Lê piştî ev şoreşa Sûrî çêbû û şikenandina wê na û ev êrî radîkal tiştê derketî li Sûrî bi rastî gelek hêvî şikestin. Gelek ew xewn û û hêvî çûn ji ber wilo tu bala xwe dê yanî ê ji mir dixwîne Nivîsandina me hebkî êş gelek tê de çêbû, ew şikenandin gelek çê de çêbû. Em bibêjin bi vê guhertinê, bi qonaxa nira her tişt were guhertin, heta di warê nivîsandin û dahênanê de jî were guhertin. Mamoste em zanin demeke gelek dûr û dirêj pêwîst e ji bo ku em bi te re hevpevîneke baş bikin, lê dema me kêm em li vir digihin dawiyê. Gelek spas şanonivîs Ehmed Îsmaîl tu ji Almanyayê me re bûyî. Mala te ava. Romîoyê Kobanî şêwekarek e ku stayleke wî ya taybet heye û bi şêwazeke nû bi çakûç û mîx tabloyan çêdike û li ser camê wêneyên balkêş diafirîne. Bi mîx û çakûç li ser camê şêwekarê Kurd Romîo Kobanî di vê mersima xwe ya çûk de tabloyekê xêz dike. Ev cûre ji xêzkirinê ku baleke fere û rastbûnê dixwaze, Romeo nû dest pê kiriye û ew hewl dide ku roj bi roj tê de afirandinê û berdewam bike. Fikre ji te min li ser înternêt min hêrî. Fikre dî min robû edone xwe demeke nêzik de çêkir û min robû dest pê kir. Tecrûbe yekê min re xweş derket. Tecrûba min e di diyon min dî ew jî xweş derket. O siyon min dî ez tiştekî pêk xwanim. Min ji xwest ez pê kevim yanî tiştekî xerîbî xweş e. Romeo yê 36 salî di heft saliya xwe de girîngî bi xêzkirinê kiribû û di rewşeke dijwar û hejar de ku bi malbata xwe re dijiya xwe bi pêş xist. Ku roja hîro xêzkirin bûye jêdera wî ya aborî a bi tenê. Ev yek jî piştî ku hemî coreyên xêzkirinê û reng bi dest xist. Bîdayeta min min sûretê hevgertona çêdikir hîwayeta min ser hebû min jê hez dikir. Taban sol sol piştî ji mektebê vedigeriyam min dihat resim dikir yan dimlî mektebê de min çêdikir. Hevalên me teşcî dikirim dixwestin ez pêş bikevim. Taban tiştekî ji hundirî min de hebû min jê hez dikir min neterikand. Ew çiqas zehmetî re derbas bû, min tunebûnê ew ê bes min korê xwe hîşt û ez pê ketim. Ta niha Romeo heşt tablo bi vê coreyê xêz kirine. Lê ew rastî pirsgirêk û astengberan di peydakirina alav û heyberan de tê. Ew her wiha dibêje ku civak ji ber nekanîna kirina tabloyan nema giringî dide karê wî. Bes milet dest de tune yanî lome nabin yanî hez dikin bes dest de tune. Em gihîştine wextekê dizanî herbê re derbas bûn û heta niha yanî zor û zehmetiyek çêbê. Romeo Kobanî bi tabloyên xwe beşdarî gelek pêşengehan bûye. Her wiha ew kar dike ku siberojê pêşengeheke taybet bi tabloyên cam li dar bixe. Derdorê belkî hezar lewhê bîtir çêkirin. Taban min pir firotin, talebiyat min çêkirine. Min firot Emrîkiya, hinek Ewropî ji vê derê ji em birin çûn. Lewhatê me yên li Ewropayê jî hene û Emrîkayê jî hene. Min sê me'ar li vê erkê sempozyum şareke kir Tebgê û Kobanê û Qamişlê. Ez dixwazim enê ro kebe ez fikrene niçêkim ne ino bes wê ser camê. Ez wê camê enêkî tê de bişixulim ser xwe, tê de xwe biwestînim ku ez jê ew bûm derkeve merhelake din ê li pêş min e. Ji bilî xêzkirinê Romeo pêkeran jî saz dike. û hêvî dike ku rewşa bajarê wî baş bibe û aboriya civakî bi pêş bikeve û kanibe bi tabloyên xwe cîhanê bigere û xwe bi xelkê naskirin bide. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê. Rodî Tehlo wênekêşekî ji bajarê Qamişloyê ye ku bi riya wêneyan hûrgiliyên rojaneyên bajarê xwe belge dike. Ew bawer dike ku huner dikare bandorê li civakê bike û dibêje di demê şer de erka hunerê girantir dibe. Roja ku kamîra xwe hilnegire û wêneyekê bi kêmanî nekişîne, ew roj ya herî nexweş ji bo wî ye. Rodî Tehlo wênekêşekî ciwan ji Qamişlo ye. Bi rêka wêneyan hûrguliyên rojane yên bajarê xwe belge dike. Roja ku ez sûretê negirim, roja ku sûret tune bin di di kerta min de ez wê rojê gelekî aciz im. Wek dibêjin dibe wek neşwakê di serê yekî çêdibe. Wexta sûretê digire gelekî kêfa min tê. Ew bawer dike ku huner dikare bandorê li civakê bike û di demên şer de erkê hunerê girantir dibe. Dibêje, dibe wêneyek bandoreke erînî li jiyana mirovan bike û nirxê aştî û pêkvejiyanê li gel wan bihêz bike. Û ev proje di pêşangehan de jî nîşan da. Di 2020 de me dest bi projeya xwe ya ewil kir. Navê na bi îngilîzî bû Faces of Rojava, Rûwên Kesayetên Rojava. Hedefa min jê jiyana hevbeş di nav milet çêbibe. Yanî ev hedefa min bû jê. Min dûvre kir pêşengeh. Ew pêşengeh li Qamişlo bû. Piştî min sûret tê difirotin û heqê we sûrete çûn ji nexweşê seretanê re. Rodî li gelek pêşangehan li hundirê welat û dervayê wê jî beşdar bûye, gelek xelat jî wergirtine. Wekî din sûretê min li pirtûka jî hene. Meselen Thomas Schmidinger yekî navdar e. Ev sûreta hanêkê bir û li kitêba xwe xist. Û sûreta min î şexsî jî heye mamoste Heythem Husên stand aha ev e temam û gelek sûretên din jî hebûn wek Alan Pax wek gelekî katibên hebûn navdar bûn sûretên îstixdam kirin. Xewna Rodî ev e ku sînorê Rojava derbas bike û li deverên din yên cîhanê wêneyan bikişîne. Lê zehmetiyên welatekî şer weke Sûriyê rê li ber vê xewna wî digire, lê ew di pêkanîna xewna xwe de jî rijd e. Min dixwest ez biçim dervî welat, ez sûretna li dervî welat bigirim, lê derfet tune bû. Yanî min qedimand ez biçim Şingalê, me dixwest ez ser jiyana Şingalê sûreta çêkim, lê derfet tune bû. Min du car sê car qedimand derfet tune bû. Rodî sala 1990 li Qamişloyê ji dayik bûye. Ew derçûyê endezyariya petrolê li Zanîngeha Humsê ye. Ew rojane zanyariyên xwe derbarê wênekeşiyê de zêde dike û teknîkên nû jî fêr dibe. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo. Mehmûd Koçer behremendekî ji herêma Koçeran e ku piştî derbideriyeke bêhtirî heşt salan li Herêma Kurdistana Iraqê vedigere Bakurrojhilatê Sûriyê û ev nêzî sê salan e cihê xwe li nav saziyên wê yên hunerî digire. Ew li navenda Mihemed Şêxo ya Herêma Kurdistana Iraqê fêrî stranbêjiyê û jenîna gelek amûrên muzîkê bûye. Hiştim li vî warî çima çûyî Bîrîn vekir weke Ciwanê Kurd Mehmûd Koçer yê ku ji herêma Koçeran e piştî derbederiyek ji heşt salan li Herêma Kurdistanê vedigere Rojava û ev nêzî sê salan e cihê xwe li nav saziyên wê yên hunerî digire. Koçer ji ber ku ji malbatek hunerî ye û ji muzîkê hez dike, nexwestiye ku dengê wî winda bibe. Ji loma li navenda Mihemed Şêxo ya Herêma Kurdistanê fêrî stranbêjiyê û lêxistina gelek amûrên muzîkê bûye. Ez zaroktiya xwe ve tevlî fêrî muzîkê bûm ji malbatê ve. Malbat hemî li muzîkê didê. Û aletê ez lê didim, tembûr e, bexleme ye, org e, ûd e, cimbiş e, ev aletê weterî ne. Serê vê siharê we zêra bûm ji xewa şîrîn. Koçer dibêje ku wî ti sûdeyek aborî ji hunerê nedîtiye, lê ji ber hezkirina çanda xwe niha li navenda Herêma Koçeran ya Hunerê bûye mamoste û bê nirxekî diravî zarokên devera xwe fêrî mozîk û stranbêjiyê dike û bi saziya xwe re wan beşdarî çalakî û mihrîcanên hunerî yên zarokan li kantona Cizîrê dike. Welatê min şêrîn e, hemî dar û kanî ne. Welatê min şêrîn e, hemî dar û kanî ne. Em zarokê xwe em tevlî muzîkê kin, bira muzîk nav me neçê rastî û naçê jî. Wekî gotî her maleke kurdî nîne, tembûrek lê nîne, aletek lê nîne. Ermancam ew e ez zaroka bielmênim, denik, stran, tembûr, aletê me, stranê me yê fliklor. Dîsa zorî min tu ji bîr kiribû min digot baş bûya dîr. Ciwanekî mîna Koçer hêvî dike ku di vî temenê wî yê nûgihayî de saziyên çandî û hunerî li welatê wî zêdetir bibin da ku di pêşerojê de piştgiriya wî bikin û bikarîbe stranan bi gotin û awaz û saza xwe çêbike û bi berhemên xwe dengbêjiyê pêş bixe. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Girkêlegê. Belê bînerên hêja hûn dibînin yanî çiqas behremend, çiqas em bêjin dahênan di van kesan de heye û kesek gelek kesên wek wan jî wek Mehmûd, wek Rodî, wek em bêjin Romeo ku di vê bernameyê de tiştên ciwan nîşan dan lê ji êşekê ev tê eger em bidin ber çavan ku ew ji herêmeke şer in ku jiyaneke bi rastî bi zehmetî derbas dikin. Ji ber wê jî em dixwazin tim di nava wî şerî de, di nava wê zehmetiya jiyana rojaneyê de em tiştên wiha geş û ronak bigihînin ber destê we. Li vir bernameya Heftreng ya îro bi dawî tê. Ta careke din ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.